Yeni bir vakıf var. Seferbertiyên alîkariyên ji bo gazeyên saziyên İslamiyên Tirkiyeyê dewam dikin. Wefa Êtîman di çerçoveya pêvajoya ji Gazeyê re bibin derman de milyonek û nîv lîre ji bo xelkê Gazeya ku bi êrişên Siyonîstên îşgalker re birû mabûn berev kir. Serokê Giştiyê Wefa Êtîman Fikrî Qaravîl, Serokê Giştiyê Wefa Karwana Umûdê, Alîkerê Serokê Giştiyê Îtihadul Ulemayê Suatiya Şasın, Serokê Platforma Qudsa Azad Mehmet Eşîn, Serokê Komela Evîndarê Pêxembera Sembolê Ercan Vergilî, Endamê Hak Siadê Yahya Ezer, bexşên ku berhev kiribû, teslîmî Serokê Wefa Filîstînê Zaki Araravî kir, da ku Gazeyê re bişînin. Bu çerçevede yardımlarımız devam edecek inşallah. Serokê Giştiyê Wefa Êtîman di wexta teslîmkirina pereyê ku hat bexşkirin de axivî û got. Ji îro pêve alîkariyên ku berhev dikin wê teslîmî Wefa Filîstînê bikin. Qaravîl wiha got, piştî êrişên îşgalkerên Siyonîstên li ser Gazeyê me ji bo xelkê Filîstînî alîkarî da dest pê kirin. Di vê çerçoveyê de me heta na milyonek û nîv lîre berev kir. Îşallah em ê vê pereyê bi navîniya Wefa Filîstînê ji xelkê Filîstînê re bişînin. Serokê Wefa Filîstînê Zaki Araravî jî malavayiyê xwe pêşkêşê Wefa Êtîman û saziyên din kir û got, Ummeta Îslamê ji bo Filîstînê di nav yekîtiyê de ne. Araravî wiha pê diçû, Xwedê teala qebûl bike, qelb û dilên torin û neviyên Selahatînên Eyyûbiyên li Tirkiyeyê ne bi xelkê Gazeyê re ye. Ji aliyê din me Qaravîl û heyeta ku pê re bûn, yek ji lîderên Hamasê Xalîd Meşal ziyaret kirin û serkeftina berxwedanê pîroz kirin.